Niha jî koçberiya ciwanan ji Kobanê wekî ku me behsê kir, mirov dipirse gelo ev ciwanên ku koçber dibin çi riyê ji bo xwe hildibijêrin yan jî hilbijartin dema ku çûn. Em ê hindek sedeman jî bêjin. Ew sedemên sereke çi ne ku ev koçberî ewqasî zêde bûye bi taybetî jî ku ez behsa Kobanê dikim. Ew bi xwe jî navçeyên din yên herêma Cizîrê ku ez behsê bikim li herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê jî rastî koçberiyê bûne lê ne wekû Kobanê. Kobanê her li pêş e di warê koçberiyê de ku ez behsê dikim. Bêhtir koçberiya ciwanên herêma Kobanê bêhtir bi riya Cezayirê bû ku ez behsê bikim. Hem em li Cezayirê dest pê bikin. Lê anha gelekî zehmet bûye ku bi wê riyê derbas bibin yan jî ji wê riyê biçin. Ciwanên Kobanê ji herêma Kurdistanê Ku em bên li ser Herêma Kurdistanê yan jî ji Lubnanê diçine Lîbyayê, beşek ji wan jî ji Lîbyayê derdikevine peravên Îtalyayê, beşek jî diçine Cezayirê û ji wê derê jî derdikevine Îspanyayê ku em bên li vê derê. Yanî bi van riyan dihilbijêrin hetanê ku diçine cihê ku ew dixwazin. Lê anha ew rê gelekî zehmet bûne. Piraniya riyên din jî hatine girtin li beramberî koçberan yan jî zehmet bûye ku koçber wê derê derbas bin. Zanyarên xwecihî ji Herêma Kurdistanê jî yan jî biborînin ji Herêma Kobanê ku ez behsê bikim diyar dikin ku li gorî zanyariyên ji wê herêmê hatine bidestxistin hejmareke ji sedeman hene Ku ev koçberî zêde bûye yan jî koçberbûna ciwanan ji bonî derve zêde bûye ji wan jî berdewamiya gefên Tirkiyê ye ku em dizanin ne demeke kêm e ku Tirkiye gefên xwe her berdewam dike li ser Kobanê û navçeyên derdorayê bi taybetî jî Minbic ku em behsê bikin ji ber wê jî li ser sînor timî em bijin gef hene Topbarankirin heye, nearamiyeke baş li ser sînor heye bi taybetî ji navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê. Nebûna ewlehiyê jî yek ji wan sedemên sereke ye ku ji ber van gefan êdî ku em bijin ciwan koçber dibin û riya koçberbûnê jî dihilbijêrin. Her wiha yek ji sedemên din jî yên sereke ku ez behsê bikim ku di nava Rojavayê Kurdistanê hemûyî de ne tenê li Kobanê, Têkçûna rewşa aboriyê ye ku ew jî yek ji wan sedemên sereke ye yan jî Buhabûna dolar li beramberî lîreya Sûrî jî ewha kiriye ku rewşa aborî gelekî xirab bibe û xelk êdî koçberiyê hilbijêrin. Nebûna xizmetguzariyê jî helbet bi rewşa xirab ya aborî xizmetguzarî jî kêm dibin. Xelk êdî di warê xizmetguzariyê de jî rastî kêmaniyê tên. Ji ber wê jî nebûna xizmetguzariyê jî yek ji wan sedemên sereke ye ku Êdî em bêjin xelk ber bi koçberbûnê ve biçe yan jî ez bêjim ber yan jî ber bi koçberbûna ji derve ku em behsê bikin. Derketina rêxistinên navdewletî wekî ku berî niha me anî ser ziman di nava raportên xwe de, hebûna rêxistinên navdewletî di nava Kobanê de bi taybetî jî yek ji wan sedeman bû ku cêgiriyek hebû her di warê ewlekariyê de ku em behsê bikin, di warê aboriyê de hem bi warê alîkarîkirina bi ciwanan re peydakirina derfetên kar re ev hemû sedem bûn ku ciwan êdî Bi wê rêjeyê koçber nebin lê ev hemû xal nemane hetanê ku li Kobanê êdî ciwan ber bi koçberbûnê ve diçin. Ev bi giştî jî me behs li wan sedem û ew riyên ku ciwanên Kobanê dihilbijêrin ji bo ku koçber bibin. Niha em.